Dem baş temaşevanên hêja ji bernameya mijarek û mêvanek vê carê em berê xwe didin Rojava ango Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Wek hûn zanin du roj berê 31 partî û nûnerên jin li hevdû civiyan û derbarê azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan de daxuyanî dabûn. Me vê mijarê ji Sekretera Giştî ya Partiya Sûriyeyê ya Pêşerojê Birêz Sîham Dawid bipirsin. Birêz Sîham Dawid hûn bi xêr hatine. Êvar baş, spas hûn çawa ne? Sax bî here bî. Em dixwazin hinekî ew naveroka wê civîna ku du roj berê we li dar xist, we li ku li dar xist, we kî tevlê bînê û armanca wê civînê çi bû? Hûn karin hinekî ji me qala wê civînê bikin? Berî her tiştî em dixwazin rojbûna serokatî Birêz Abdullah Ocalan ji bo hemû gelên azadîxwaz pîroz bikin, ji bo hemû kesayetên ku bi rastî şopdarê rêya azadiyê ne û tekoşînekî mezin dikin ji bo azadiya him jî gelê xwe, him jî welatê xwe, him jî azadiya mirovahiyê tevahiyê, bi rastî em her kesî pîroz pîrozbahiyê didine wan û rojbûna serokatî bi rastî ne rojbûna kesayetekî ye, Yê ji ber ku Birêz Abdullah Ocalan ne kesayetekî normal e, di sedsala 21 yekem de yanî insanekî yan jî em dikarin bêjin feylesûfekî ewqasî mezin karî muhra xwe li dîrokê bide û guhertinekî bingehîn di hişmendiya mirovan de çêke, di hişmendiya gelan de çêke û mirovahî ku gihayî astekî herî xirab rêya azadiyê, rêya ronahiyê jê re vekiriye ji bo îna jî yanî rojbûna serokatî ne rojbûna kesayetekî edî rojbûna tevahî mirovahiyê ye ji bo îna jî em ji her kesî re pîroz û bimbarik dikin. Jixwe berî ev demeke însiyatîva Sûrî a ji bo azadiya Rêbertî ev demeke karê xwe dide meşandin ji bo azadiya fîzîkî ya Birêz Abdullah Ocalan kar û xebatekî rastî jî baş dike. Ji bo îna jî ev demekî dirêj bû têkiliyê wan di navbera yanî hemû partiyên siyasî, hêzên siyasî yên ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî tevger dikin, yê ku Rojavayê Kurdistanê xebatekî siyasî didine meşandin, bi wan re têkiliyê debûn ji bo ku bi hevdû re bi rastî beyanekî bidine, daxuyaniyekî bidin raya giştî û di wê daxuyaniyê de xwesteka xwe bînin ziman ji bo ku ev 23 sal e ket 24 sala de ku Rêbertî bi di zindana Îmralî de hatiye yanî di wir de jiyan dike û di sedsala 21emîn de ku însan êdî bi yanî rojane behsa mafê mirova dike, behsa mafê insana dike lê bi rastî jî yanî tecawuzekî pir mezin li ser Rêbertî hatiye meşandin. Ji bo wîna jî hemû partîn li hevdû civiyan roja 3 Nîsanê me bi hevdû re bangek kir ji bo hêzên navnetewî, ji bo her kesî, ji bo raya giştî ku bi rastî êdî bes e ev tecrîda ku li ser Rêbertî tê meşandin, bes e ku di zindana Îmralî de jiyan dike, êdî em wek partiyên siyasî yên ku Bakur û Rojhilatê Sûrî de xebat dikin, yên ku bi rastî jî me xeta netewa demokratîk hilbijartî ji bo çareserkirina pirsgirêkên civaka Rojhilata Navîn bi taybet jî yê pirsgirêkên Sûrî de jî werin çareserkirin, daxwaza me jî ew bû ku Rêbertî wekî fîzîkî azad bibe, ji ber ku azadiya wî ya fîzîkî dibe bingehekî sereke ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkên di Rojhilata Navîn de heyîn û bi taybet jî pirsgirêka gelê Kurd. Di nava van partiyan de pêkhateyên Ereb jî hebûn an jî pêkhateyên ji xeynî Kurdan pêkhateyên Suryan ên wekî din jî nav de hebûn û ku hebin helwesta hember tecrîdê çawa ye? Yanî di nava wan partiyan de partiyên Ereb jî hebûn, partiyên ê Suryan jî hebûn. Ez dikarim navê wan gişa jî ji te re bêjim. Yanî wana jî helwesta xwe bi vî rengî daxuyakirin. Yanî wana jî tevlî vê daxuyaniyê bûn. Wa jî xwest ku bi rastî jî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî bi rastî gavên cidî werine pêşxistin û him tecrîd jî û him jî ji zîndanê were. Yanî yan jî serokatî azad bibe yanî. Yani ez partiya Yekîtiya Suryan ev partîkî Suryanî bû. Partiyên bibûre deqekî Partiya Muhafizîn ev partîkî Ereb e. Hey'a Wetanî a Erebî evaya jî partîkî Ereb e. Hereket el-Islah a Sûrî ev yanî pir bi rastî piraniya xwe partiyên Kurdî bûn ama li kêleka wê jî partiyên Suryanî û Erebî jî tê de hebûn yanî. Belê. Ji niha û şûn de ev 31 partî û pêkhate ji bo ku Birêz Ocalan bigihîje azadiya fîzîkî wê hewldanên çawa bikin hem li herêma Rojhilat Bakur û Rojhilatê Sûriyê hem jî li qada navdewletî xebat û pratîkê wê û planê wê çi be? Yanî bi rastî jî gavên cidî di pêşerojê de gerek werine meşandin. Him jî yanî mesajên ku gerek her partî ji bo azadiya fîzîkî ya rêbertî bigihîne, xwe bigihîne saziyên mafên mirova, xwe bigihîne saziyên navnetewî, navdewletî evana gerek bi rastî jî gavên cidî bi vî rengî hebin. Her wiha însiyatîva ku bi rastî jî vê xebatê dide meşandin, dikare di pêşerojê de dîsa ev partî li hevdû kom bibin, bi hevdû re bigihin biryarê ku kar û xebatê di pêşerojê de bikin. Ewana dikarin bi hevdû re yanî mesajê van partiya çi ne, yanî bi çi rengî gerek acil rêbertî were azadkirin di yanî fîzîkî were azadkirin ji bo wîna jî Evana bi hevdû re dikarin di pêşerojê de jî dema ku bigihin hevdû bi hevdû re bicivin dikarin kar û yanî xebatên xwe bêhtir berfirehtir bikin û daxwaza xwe ji bo yanî bi sereke gerek banga van partiyên siyasî ji bo hêzên navdewletî, ji bo hêzên navnetewî, ji bo hêzên eleqedar yê ku bi azadiya rêvebertî de were hem jî hêzên mafên mirova gerek Yani en kêm mesajên wan hebin, xwestekên wan hebin ku rastî jî rêbertî bi rengekî fîzîkî were azadkirin. Belê. Em pirsek dikin do çarê Nîsanê bû û hemû gelê Kurd di çar parçeyên Kurdistanê wekserî jinekê qal kir. Bi taybetî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pîrozbahiyek çawa hat derxistin? Li Qamişlo, li Helebê, li Efrînê, li Şehbayê, li ser Hesekê ev bername çawa hat derxistin? Û ev bername tenê wê di rojekê de biçin we bimînin an jî wekî Bakur ji yekê Nîsanê heta dehê Nîsanê wê bernameyên cuda bên derxistin? Yenî bername bi taybet duh bi rastî li çarê Nîsanê ne tenê gelê Kurd yanî pêşwaziya rojbûna serokatî bi coşekî mezin kir. Yanî hemû gelên Bakurê Rojhilatê Sûrî him jî Ereb, him jî Suryan, him jî Ermen bi rastî di nava çalakiyan de cihê xwe girtin yanî û taybet ez bêjim herêmên yanî hatîn rizgarkirin wekî herêmên piraniya xwe pêkhateyên Ereb ku tê de jiyan dikin ewana jî bi rastî bi coşekî mezin kêfxweşiya xwe anîn ji bo rojbûna serokatî û her wiha divê di rojekî wekî çarê Nîsanê de jî xwesteka xwe jî anîn ziman ku êdî rêbertîn ne tenê rêberê gelê Kurd e, rêberê hemû gelên ku bi rastî jî ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê, ji bo edaletê, ji bo di bin siya biratiya gelan de dikarin bi hevdû re jiyan bikin, bi dîrokekî, bi çandekî nû, bi dîrokekî nû ji nû ve mirovatiyê bi tîbên zêrîn binivîsînin, evana hemûa jî bi rastî jî coşa xwe, moralê xwe anîn ziman di rojekî wekî çarê Nîsanê. Her wiha dibe ku çalakî heyanî dehê Nîsanê jî berdewam dibin, ev jî girêdayî her herêmekî cuda ye. Jixwe em vê jî ji bîr nekin ku niha em di meha Remezanê de ne, meha pîroz, yanî dibe ku hin ev jî bandora xwe jî hinekî lê bike, ama çalakî ew ê newne seknandin, çandiniya daran e, yanî bi taybet ji ber ku Nîsan bi xwe re azadiyê tîne, bi xwe re biharê bi xwe re tîne, rojbûna serokatî jî ew jî guhertinekî xweş tîne bi xwe re, yanî fikir, him azadiya fikir, him azadiya fîzîkî, her tiştî nû ji nû ve dema ku bi Nîsanê re zindî dibe, rojbûna serokatî jî ew jî zindî dibe. Belê. Pirsa me dawî ev daxuyanî û çalakî tenê wê bi partiyên li herêma Sûriye ango Bakur û Rojhilatê Sûriye bi sînor bimînin an jî. Banga we ji partiyên Bakur çi ne? Bi taybetî ji ber ku Birêz Ocalan li Bakur e di grava Îmraliyê de partî banga we ji partiyên Bakur çi ne û ji bona ku gavek şênber bên avêtin lazim çi bikin? Yanî tenê banga me ne ji partiyên ku li Bakur yanî karê xwe û xebata xwe dikin. Banga me ji bo hemû kesayetên ku bi rastî jî dikarin rolekî mezin bilîzin bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî banga me ji bo her kesî heye. Çi çalakvan bin, çi kesayetên navdar bin, çi jî insanên profesyonel bin, çi insanên feylesûf bin, her wiha di nava wê de jî bi rastî jî banga me ji bo partiyên siyasî yên ku bakur li bakur kar û xebatê xwe didine meşandin. Yanî Îro dem dema azadiya Rêbertiyê ye, dem dema çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn e. Azadiya fîzîkî ya Rêbertî tê wateya ku bi rastî jî çareserkirina hemû pirsgirêkan ji ber ku serokatî di zindana Îmralî de ye li Bakur e, dibe ku bi rastî jî partiyên siyasî yên li Bakur kar û xebatê xwe didine meşandin dibe ku erka wan bêhtir be, çalakiyên wan a bêhtir bin, daxwaza wan a bêhtir be ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî. Yanî dubare dîsa ez dibêjim ne tenê partiyên siyasî yê ku li Bakur kar û xebatê xwe didine meşandin, herwiha hemû kesên ku bi rastî fikra serokatî, navê serokatî, Hebûna serokatî wekî nirxekî pîroz yê ku dikare bi xwe re çareserkirina pirsgirêka Rojhilata Navîn hemûyê bîne, gerek her kes li her derî cîhanê xwedî li vê însiyatîvê derkeve û herwiha rastî jî gavên cidî, xebatekî cidî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî bide meşandin. Belê, em gelek spas dikin. Me xwestine girîngî û wateya daxuyanê we em biaxivin. Em gelek spas dikin. Birêz Sîham. Serçava gelek bi xêr. Belê temaşevanên xwe bûnê. Me xwest ku derbarê daxuyaniya 31 partiyên ku li du roj berê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê daxuyanî dan û ser girîngî û wateya wê her wiha ser girîngî û wateya çarê Nîsanê em bi sekretera pêşeroja Partiya Sûriyeyê ya Pêşerojê birêz Sîham Dawud re biaxivin. Agahiyên girîng dan me, em gelek spas dikin. Heta bernama dinê bimînin nava xêr û xweşiyê de. Ji bîr nekin bibin aboneyê rojnameya Xwebûnê û Xwebûnê jî bişopînin. Dema we xweş.